Dema ku mirov li van pêkeran binêre ew ê bêje ku ev pêkerekî yek ji firindekan e. Lê li cem rûniştivanên bajarê Girkêlegê ew bi xwe bûye sembola bajêr. Ji ber ku di dema ev bajar gundekî biçûk bû, li ser girê gund lek dihatin dîtin û bav û kalên ku li vî gundî jiyan dikirin, navê wan legan rakirine û bi demêre navê bajar bûye Girkêlegê. Piştî 10 sala min dîtina tefijîn, ازعاجات مجوار çêtkirin û ji dengê tirimbêla evlek çûn. Sala ku mixaniya ava kirî, rabû min ev legêha min hetandin û min danîne ser xanî, min got ji bo em navê gund winda nekin û taba bapîrê min neçêvala û navê gund mênê Girkêlegê. Nivîskar Lewend Kardoxî di pirtûka xwe de ya dîroka herêma Dêrikê dide xuyakirin ku Girkêlegê di heyama demeke kin de ji gundekî biçûk bûye bajarekî mezin, ku ji 3000 kesî lê jiyan dikirin, niha nêzî 6000 kes lê jiyan dikin û 4000 firojgeh lê hatine vekirin. Kardoxî sedemên pêşketina Girkêlegê bi cihê wê stratejîk ve girê dide û dikeve navbera herêma aliyan û koçeran de. Her wiha rêya serekeya Qamişlo-Dêrik di nava bajar re derbas dibe. Ji bilî van sedeman Kardoxî sedemekî girîngtir tîne ser ziman. Kedî gelekî giring hebû kompanya Rmêlan, wextê Rmêlan sala şîsî de ava bû nav erdê Girkêlegê ev kompanya zêdetirî 8000 karmend tê de kar dikirin. Mûçê wa hemû sûka bazara Girkêlegê dihata serf kirin, xanî ji wir tê de ava kirin, xanî tê de kirê kirin. Rûniştivanên Girkêlegê girêdana xwe bi nav û sembola legan re ne tenê ji hezkirinekê diyar dikin. Lê wan ji ber siyasetên netewperestî yên ku li ser Kurdan pêk dihatin bi taybet guhertina navê Girkêlegê û ji aliyê rejîma Sûriyê ve bûye mebedê ew dirawestin û dirêya parastina nav û pêkerên legan re navê dîrokî yê gundê xwe diparêzin. معبدê duî mersûmê şofînî unsurî de rexmayî 346 sala 1957 ne Girkêlegê tenê herêma me hemû navê gund û bajarokê me Kurdî kirine erebî. Girkêlegê ji gundekî biçûk îro roj li gor sîstema rêveberiya xweser bûye navçeyek ku nêzî pêncî gundî girêdayî wê hene. Her wiha navê wê yê Kurdî lê hatiye vegerandin. Rûniştivanên gund jî yên kevnar bi vê girêdana xwe ya bi nav û sembolên legan re dibin cihê balkişandinê ku dîroka gundê xwe winda nekirine. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkêlegê.